Hingê Xudan ji Mûsa re got, Ez ê belayeke din a hê girantir bînim ser Firewn û ser Misriyan, piştî wê ew ê gelê min berde. Ev bela wê hemû nixûriyan bikuje, ji nixûriyê Firewnê li ser têxt heta bi nixûriyê cêriya li ber êş hemû wê bimirin. Li hemû welatê Misrê zarîneke wisa giran wê çêbe ya ku tu caran çênebûye û çênabe jî. Weha ji gelê Îsraêl re bêje, Bila her mal li gor hesabê nefsên xwe berxekî hilde. Bila ew berx yeksalî, nêr û bêqisûr be. Tevahiya gelê Îsraêl piştî çar rojan bila berxan serjêkin. Bi baqek geya xwîna wî berxî hildin û li ser derê û li her du rexê dêrî bixin. Û bila tu kes heta sibehî zû ji mala xwe dernekeve. Divê hûn wê şevê berx li ser êgir bikin kebab û bixwin, lê qet hestiyan neşkênin. Wî goştî bi nanê şikeva bixwin, ew cejna Xudan e. Wê şevê ez ê di Misrê re derbas bibim û hemû nixûriyên mirov û heywanan bikujim, ez Xudan im û ez ê dîwana hemû xwedayên Misrê bikim. Lê xwîna li ser malên ku hûn tê de ne wê bibe nîşan, çaxê ez xwînê bibînim ez ê ser we re derbas bibim û nahêlim ku helakker bê ba we û li we bixe. Û her sal ji bo bîranînê vê şîva nanê şikeva pîroz bikin, ev cejna Xudan a derbasbûnê ye. Wek ku Xudan emir dabû Mûsa û Harûn, zarokên Îsraêl wisa kirin. Û nîvê şevê Xudan hemû nixûriyên Misriyan, ji nixûriyê Firewnê li ser têxt heta nixûriyê girtiyê di zêndanê de û hemû nixûriyên heywanan jî kuştin. Nîvê şevê Firewn, xulamên wî û hemû Misrî hişyar bûn û şîneke mezin hebû. Mala ku mirî tê de nebûya tunebû. Lê ew malên ku xwîna berx li ser derê xistibûn helaker neket hundir. Wê şevê Firewn gazî Mûsa û Harûn kir û got, Rabin û ji nav gelê min derkevin, hûn jî û gelê Îsraêl jî. Herin biperizin Xwedayê xwe. Hingê Misriyan li gelê Îsraêl teng kir ku zû zû ji welêt derkevin. Çimkî wan digot, Ji rûyê wan em hemû em ê bimirin. Û çaxê gelê Îsraêl derket, Misriyan zêr, zîv û cil dan wan. Hemû gelê Îsraêl derket û wan pez û dewayên xwe jî bi xwe re birin. Tam wek ku Xwedê ji Birahîm re gotibû, dondana wî bû bindest û piştî çar qernan bi heyîneke mezin derket. Ew miletê ku Xwedê jê re digot nixûriyê min ji Misrê derket û li rexê deryayê kûnê xwe danî. Xwedê ji Mûsa re got, Firewn wê zû bêje ji ber çûlê pêşî li gelê Îsraêl hatiye girtin. Ez ê dilê Firewn hişk bikim û ew ê li pay we bikeve. Lê rûmeta min wê eşkere bibe û Misrî wê bizanin ku ez Xudan im. Û wek ku Xwedê gotibû, Firewn û xulamên wî gotin, Me çi kir ku me gelê Îsraêl ji xulamtiyê berda? Firewn 600 erebeyên şêr, leşkerên siwarî û hemû urdiya xwe bir û ket pey gelê Îsraêl. Li ber lêva deryaya Sûr ji nişkê ve ser wan de girt. Çaxê wan Misrî dîtin ew gelek tirsiyan û hawar kirin Xwedê. Lê Mûsa got, Netirsin! Bisekinin û xilaskirina Xudan bibînin. Ev Misriyên ku hûn niha dibînin, êdî tu caran hûn wan nabînin. Îro Xudan wê ji bo we şêr bike. Xudan ji Mûsa re got, Şivdarê xwe ser deryayê dirêj bike û wê biqelêşe. Gelê min. wê di deryayê re di ser axa ziwa re derbas bibe. Mûsa şivdar dirêj kir û Xudan bayekî rojhilatê yê xurt anî ser deryayê û derya qelişî. Gel di deryayê re ser axa ziwa re derbas dibû, li her du aliyan av wek dîwêr sekinî bû. Misrî jî bi hesp, erebe û siwaran ve ketin pey wan û di ser axa ziwa re di deryayê re diçûn. Lê Xudan Misrî tevlîhev kirin û tekerên erebeyên wan derxistin û hespan nikaribûn wan bikişînin. Misrî bizdiyan û gotin, Birevin, Xwedê bi me re şêr dike. Xwedê ji Mûsa re got, Destê xwe li ser deryayê dirêj bike. Çaxê Mûsa destê xwe li ser deryayê dirêj kir, Av paş de hat û derya bû wek berê. Hemû ordiya Firewn bi hespan ve di bin avê de winda bû, lê gelê Îsraêl ser axa ziwa di deryayê re derbas bû. Çaxê wan kerameta Xwedê dît ku wî çawa dîwana Misriyan kir, hingê ew ji Xwedê tirsiyan, rûmet dan wî û baweriya xwe bi xulamê wî Mûsa anîn.